Dem baş temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro me berê xwe da gundê Nexşanê, Nexşana navça Dîgorê girêdayê bajarê Qersê. De werin em tev bigerin bo min. Xalo merheba ji te re navê te xêr. Navê min Qesîm e. Xalê Qesîm. Îro em hatine nav Nexşanê. Em hez dikin Xalê Qesîm hinekî me re behsa Nexşanê bike. Gelo Nexşan gundekî çan e? Nexşan gundekî axir e. Em gi kurê babekî ne. Gelenekê me em dawetê xwe tev dikin. Şînê me beraber em tev dikin. Gêşima me hev re rind e. Ayşe ziraetê dikin, reşberiyê, malcilixiyê em viya va îdare dikin. Başka sorunê me ev in îşte ava gund tune. Xalo, tu xwe çend salî yî gelo? Ez xwe 80 salî me. Maşallah ji te re. Wele te re maşallah. Çend zarê te hene? Ömrê min ge xewatê va çû ev vana gundiyê me re zane. Her ada çalışıyorum. Reşberlik ben her direktör sürüyorum. Tu kurmancî nizanî ya? Ez zan. Hela hê ez hustatiyê dikim. Ez motorê dajom, ez reşberiyê dikim. İşte bi ya vam geçimê xwe dikin. Ça baş e lê tu vî vî emrî de ku merî dişixule ew jî tiştekî baş e. Zaten neşixulim ez jî nexweş im. Îlahî gerekî ez bişixulim. Bixebitim. Erê. Ava gundiyê me re gizanin hayata min işte bêre devam ê. Ez haya devam dike. Bi gava dinê vê xalo xalo re got xalo xalo got ez xemgîn bûm got tu çima min re got ku ez tu kal im tu min re dojî xalo. Navê te xêr. İbrahim. Ez newêrim te re bêjim xalê İbrahim. Min re bêje. Yekê İbrahim. Na min re bêje hevalê İbrahim. Tamam. Gelo ev gundekî çan e? Nexşan gundekî çan. Nexşan gundekî çan e. Evî mamostê me anlatmışî te kir. Tiştekî ku daim îlaveyê vê bikin jî nema hemen hemen. Lê xalo doçe ez 80 salî me lê dişixulim. Wele wele jî çend salî ez 30 salî vir de naşixulim. Çima? Hê qebala min lê nayê. Naşixule jî rahatsız e. Xalo doje de naşixule de rahatsız ne nexweş. Aynen öyle. Sana. Rast. Şixulantin rind e. Zêdayî vî gundî de gelo pês xuya dikin an çêlek? Na çêleka xwe dikin. Çima ber ku xwezayê wê ya çêlek? Berê daha zêde pez xwayî dû nika şivan dest nakevin. Şivan tune ne. Pezinekî zor e, zahmet e. Gere masa destê meriya ser. Lê gerek hema destê te ser we nav dowî. Çêlekê mîr girê dide hene alif dikê diçe mala xwe vedileze. Pez sonî ne. Pezinekî zor e. Lê vî gundî de gelo roja şînê de şayiya de cînartî heye yani millet dest daveje evde. Oo cînartiya me zaf mükemmel e. Amca anlatmış kir ya. Hem şînê xwe ji oy birliğiyle dikin, dawetê xwe ji oy birliğiyle dikin. Tabii tabii. Ewa ewa me. Kırmızı çizgiya me. Tu ji ez wê derbas nam. Ka gunda mirik bimire da mala xayê wî mirî dest nade gi cînar dikin. Ay gi cînar taziye hevî hene, çar taziye heviyê gundê me hene. Gi top diwin gundê çevrê jî. Sî gund belkî tê wê taziyê gişkî em qarşîlemiş dikin. Xayê cenaze qaşmiş nawe. Yani nika çika milletê me gunda he heqaşî İstanbulê, İzmirê, Enqerê heye. Yani göç neviya nika hezar mal vî gundî de dûr bû. Zaten vata Ermeniya da eva gunda 700 xaneviye. Ermenilerde kalma bir köydür, 700 xaneviye. Îşte em ser wê ya dewam dikin dawatek bibe en az yanê 250 300 milyar tê dîtina wê taxiya wê bûkê. Yanê gêçima gund hev re zef olim diye. Ça gi bira jî çi terîne eşa em gêçimê dikin hev re. Yanê sorineke me vê yonê de tune. Erê. Çê dibin em diçine Îstenbolê jî eynî dewam dikin. Yanî ku şînek Îstenbolê heye vira hûn rê dikevin diçin Îstenbolê. Diçin wê roj eynî îsta qarşîlemiş dikin xelas dikin tê. Baş e ne? Cem we çima ne sone? Cem we jî sone. Cem we jî sone can me cem we jî sone. Şer du roja şîra dikin ew yê me 10 12 roja dikişînin. Tabii. Çend roja jina Musa miriye? Zêde ça bir haftada fazla. Yani heft roj e hela ya va şîna aşa devam dike. Abira zora gunde. Evet. Naskirina we her dika jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava, xatirê we. Bûn mala te jî ava em teşekkür. Ser çava ser sera bê tu xwişka me yî tu qîza me yî ser çava bê. Malî ava. Merhaba ji te re navê te xêr. Merhaba Necla. Xwişka Necla. Efendim. Tu ku de diçî min vê sûkê de? Wele ez özel eğitimê têmî zaro de me özel eğitimê dîgorê heye. Ez dişme wira. Zarê zarê te ne? Erî. Yek ev e yek jî ew piçûkê. Onu. Tu royo royo diçî an heftê? Yo pazar cumartesi. Tu royo heftekî du cara diçî. Du cara em diçin. Hinekî behsa xwe bike gelo tu vî gundî de çi dikî ev gundekî çi anî? Vî gundî de ancak em ran şixul sêzika şixul êvarê şixul a ya terke zar. Çend zarê te hene? Zarê min sê hewn. Keçikeke du gede ne. Keçik mêr kiriye. A du gedê min e yekê zaten şey engelî ye yek şey ew şey var. Oxuma güçlü heye. Lê ev gundekî çan e? Cînarê te re navbera te cînarê te çan e gelo? Wele cînarê min e baş in. Her çar mal zaten cînarê me ne baş in. Ama ez vî gundî de hinekî hez nakim yanî vî gundî. Çima tu paşê? Mişê me ez hatime vir ama yani ez piçûk im jî hatim ez 14 salî im hatim. Ama yani köy köy değil. Lê Sarıkamış gundekî şîn e yanî dar hene av heye vira pek. Gundê me zehf rind e. Erê. Vira av jî tune welê zivistana wî jî ne rind e. Av bî bihar e hinekî rind e wekî dinê na. Erê. Lê wê zivistan ser me de hat. Gelo te qe hasila xwe çi çêkir bo ber gund? Lê hasila min ew ê min tune ne çunkî heywanê min tune ne ew ê min tune ancak em gelê re xwe dikin yanî mêrê min nikare bixete hinekî yaşliyê ya. Lê bira cînartî heye cînar alîkariya te dike. Çi her çar cînar. Hasila te tune ber ku te got doşaniyê min tune qe alîkariya te dike. Erê min tînin. Erê wele baş in cînarê meriva baş e wekî dinê hiç. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Ser çava ser serok. Xalo merhaba ji te re navê te? Merhaba navê min Şefîq. Xalê Şefîq. Ez dixwazim tu hinekî behsa vî gundî bikî gelo ev gundekî çan e? Wellahî gundê me gundekî rind e. Em heywancilciyê dikin, em reşberiyê dikin. Gundê me zaf xweş e, ava gundê me tune. Em dikin ku yalî me ava me temîn bikin. Ev Lê xalo em hinekî nav gund geriyan dibêjin dengekî Xalê Şefîqî pir xweş heye. Lê em jî dixwazin boy me bo boy pêşberê me tu me re piçekî tiştekî bêjî. Wellahî dengê min berê xweş bû. Niha deng nemaye. Kelam jî kelam jî min berê digotin vir dawê de. Niha min bîra kire hafiza min nayne. Ê belkî dîsa çend kelîma ez ku bêjim. Ne rind be jî diha yê qebûl bikin. Goy pêşberî me te kerema xwe. Min dî min re sar peyayê mala bavê min Abdala Xwedê ji malê sar bi feranî sarê dewetê pê re digot û dixemilî. Çerxa mala Seydo li gaza Mêrdînê neşixulî. Sawda mala Seydo li gaza Mêrdînê nefitilî. Digota dayê rebenê li wezê bikin bûka pişt perdê li riyê min agiretiyê xwe berde pêşiya bavê Îpegê. Tu dêst destê xwe têxe desta devê xwe têxe saxa di cîzmê bê cewab o. Tu bi xêr û silametî hatî ji gaza Mêrdînê bavê mikanê. Digot ela bira tilîka kekê te çavê min û te re here kula Xwedê tê bi kulî bikevî mala fesad û şeytanê me kurmanca. Sere li kirê Qilîçdayê cav didane Kelhan Paşa, berev kirî firqa Enzabê Mêrdîn Meraşê Sûrik û Meletiyê li gava ku doda bavê Tahsînê digirtin. Bira wê çaxê tê re derketa Şefîq û Şefo, Newele Ferzender Ebdilhemîd Keremê Qola Gaziyê, Feyzo Berxê Mala Hacî bavê Îpegê kelek dikelê dikevirî li Milolo. Ay li milolo li milolo li milolo li milolo li milolo De law kesekê nesekinî wa li pêşiyê bavê te fenanî kela kevra disekinî li pêşiyê Derbekê li dest te dare bedena bavê te da birîna bavê te kûr xedare law li deqa pêş eniyê Cinyazê bavê te mal şerê qamîşiyê Îsqameta kekê te mayî li çiyayê Seremxanê nava xelqê Qeregê çêwî bavo ax hay. Spas, dengê te li dinê be xalo. Tu sax bî. Xalo, gelo ez tê heşit erê tu hinekî. Hinek kelecan im bîra erê. Xalo, gelo ev dengbêjî Tê heşê te çend salî de bala te kişand? Çend salî de ez notanî awî newiyê xwe bûm. Min kilam digotin, mezinê me berî rehma Xwedê gora gişka we. Ez didim me dida me jora odê min jê re kilam digotin. Gişka me hez dikirin. Bavê wî xortî rehma Xwedê gora Xelîl abê we. Xelîl abê Dikana min dida gotinê, îca şewqê xwe dadanî min re pere top dikirin. Xelîl avê min re pere top dikirin. Ya şerê Misto rehma Xwedê gora wî we. Dikana da cimaeta mezina min dida gotinê, îca ya şer Xelîl va pere min re top dikirin. Ê çaxê ez zar bûm. Erê. Lê xalo, dengbêjî ez tiştekî xwe pir meraq dikim. Dengbêjî roja ku dengbêj xemgîn e, Tê heşê îro ber kêfê merî do jî. Ez xemgîn bim, ez xemgîn bim. Ez diwêjim hinek aha kelo girî dibim, giriyê min tê, ez rehet dibim wê çaxê erê. Yani tu diwêjî. Wekî dinê kilam nayên bîra min. Ez ku xemgîn bin kilam tên bîra min. Me aha xwe meraq kir, min got gelo merî ber kêfê Tê hişêmeriya an ber xemgînî. Dengbêjî jî, dengbêjiya me ta kalikê me de tê. Bavê kalikê me de dengbêjî sa bûye bavê min dengbêj û kalikê min dengbêj û xalê min dengbêj û bavê min qîza apê xwe xwestiye. Herd kalikê min jî dengbêj bûn. Niha erê ez mirtoxa binî binî me ez işte ewa binî mame mirtoxa binî mame. Erê. Gelekî spas ber ku vê sohbeta te ber ku. Ez kilameke din jî bêjim, kilama apê min. Kêfa me pir xweş be. Kilama apê min e. Ez kilamê bêjim. Tu ça rehet dikî sa. Lo lo keleş bîzo te rê dûro lo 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 rê çetino De lo lo lawiko te rê dûro lo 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 rê çetino Ve te diçî welatê xerîbo xerîbstanê min bîr meke Tu çar dibî ku mektaşa Arme ve boza çarme ve boze westeke Te sar dibî ku mekta ku mektekê kapreşyar ve De bira çavanî deşt û zozan giberiye kwey. Dema rawanê rabû lê pon û lengera wez dibirêm wez ê li ser bêza xwe dinêrim esmanê bêstûn û bêdare li bin tara xwe dinêrim nedare ne mertale wez ê destê xwe bavê me xwe pê bigirêm. Saat xweş. Tu sax bî, sax bî, ser çavan rabî. Dengê te dilim. Alo, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ya va, dengê te li dunê be. Ser çavan hatine, ser serê min hatine. Xwedê ji we razî be. Ez ez zaf kêfxweş bûm hatina we. Ama we begem kir, begem nekir artıq milet bira me biborîne. Spas, mala we. Merhaba ji te re, navê te xêr? Merhaba, navê min Cemal. Navê te? Navê min Kemal. Kemal, Cemal. Hûn birayê ev din e? Belê, birayê an e ser. Lê gelo hûn vî gundî de hûn hinekî civan in. Hûn çi dikin? Hema hûn hemû vî gundî de ne an diçine bajarê mezin tênê dixwînin çi dikin? Em derva jî dixewitin, yûrt dişiyê jî dixewitin. Vê derê heywancîtiyê re uğraşmıştun, çîftçîliyê re uğraşmıştun. Çend meha hûn diçine bajarê mezin vê demê hema payîzê hûn tênê zivistanê? Em hewa sar bibe tênê wedeyê ku şixul şixulê gunda baş e mişo em tênê şixulê xwe karê xwe dikin. Careke din ê diçin. Yûrt dişiyê jî em diçin dixewitin. Lê ez tiştekî dîsa merak dikim hûn civan ev gundekî mezin e. Zivistanê mesela karê we xelas bû qediya. Hûn qet têne dem nav hev di rûdinê lê çi? Em hema sala tem êvara hema sala ro têne cem me di mezinê me ûsûn pişikê me ûsûn mezin têne xeberdana dikin ew dikin aile toplum ûsûn nexaşê me hewin ku tiştek bê welak bê serekê em her şev diçine her malekê yanê aila me qerebalix e gundê me qerebalix e yanê ro ro em şev şev malê toplemiş dikin xeberdanê xwe dikin mezin dîlemiş dikin. Heta înka çaw bêye çi neye em gişkî lê gudar dikin yanî. Em wisa ne yanî. Lê berê ku oda de top dûn dengbêj guh didane dengbêj. Nika qe nav civana de kesî ku dengbêjî miraq bike bêje heye vî gundî de? Dengbêjî vê gundî de enotanî berê tune, kêmasî ye yanî. Enî berê tune yanî. Vira yek û yek bînde bîr ku min derdikeve ku dengbêjî. Nika tune enî berê nîne yanî. Kes enî berê beraq neke dengbêjîya. Ta çû derve berî wana. Awa devrê berê çûn yanî. Kes ta nake yanî. Enî berê nîne. Naskirina we her dika jî ez pir kêfxweş bûm mala we. Ser serê min ser. Merheba te re qewet be, navê te xêr? Navê min Şirîn e. Xwişka Şirîn. Wele isa nîşana eynî tu navê xwe Şirîn î jî. Hinekî me re besa vî karî bike gelo ev nana çi ye tu kê re dipêjî? Wele min nanê xwe bergê pet. Ev ji nanê cînara min e mirîk mirû. Çû Qersê şînê hame pet. Yanî vê sê tu hişyar bûyî te pêşiya nanê xwe pet pê re jî te nanê cînar. Ev tiştek çawa baş e? Wele rind e. Gunda de em viya dikin. Erê. Lê te tendûr du cara da da. Erê. Zor zehmet nîne ji asa? Lê ne zehmet e wele zehmet e. Xwe çend salî gelo? Ez 30 salî me. Tu ciwanî ha? Tu çend salê vî gundî? Hema hema deh panzdeh hene. Erê. Çend zarokê te hene? Çar. Du kur in du qîz in. Erê. Lê tu çend roja carê vî karî dikî? Hefteyekî carî, deh roja carî em dipêjin. Têra we dike. Ja tu Kêj nifûs in. Kes tu kî derê de vedişêrî hefteyekî? Dixme derî dondiriciyê. Erê. Tu derdixî germ dikî? Rokê a dimîne teştê de û em dixine derî dondiricî hefteyekî derdixin dixwin. Erê. Wele xwe re ev cînara te ye ku nan hîviya te hişt hevîr hişt yê xwe re were kêf ke. Erê wele. Wele xwe re kêf ke min kir nekir hişt çû. Êvar de hevrî xwe kir û hiştî wisa? Em soyê zûka dikin. Min du bêr tendurê da û wê ji hevîr kir. Ji xebera wê tune yê îro biçûye. Na na anî de xina mikê ana qersê mir û anî de çû. Anî de hevîrê xwe hîşt çû. Kesek tune ya li te bike min. Na wele kes tune. Qîza wê hevîr çû. Keçikê jî hîşt çû. Keçikê hîşt çû. Lê pêş vî karê xwe van nîvê nanê Na ya. Na we. Ez heneka dikim. Na we tabî. Na we tabî. Tenê nanê top çêdikî yan nanê loş min nedît? Na na nanê loş ez qelî nux. Ez teze çend sal e dibêjim era rind destê min neketiye ser. Erê. Tu ber wê hema nanê top lê dixî. Lê ku tu eva maleke giran û çan û sira ku tu sifte hatî. Wele. Sela kanî. Wele çar pîr sal ez dikim em sê jin tî û Ajintîke min qîza apê min û erê çû Stenbolê. Ajintîke min ji gunda xwe ravayî çê kirin çû. Walê ji tev xasiya xwe mam xasiya min a çiye Stenbolê ji tenê me. Lê sira ku tu sifte hatî sê jintî, du jintî tevî te sê tevî xasiyê. Navber haye çan û. Wele rind û em mîna xwişka û rind û me xwe rigê çima na wele me xwe rigê çima xwe dikir rind û. Lê hûn hev şixul hîm dibûn yanî te şixul nizanû ez bawer im. Wele ez hatim ez e panzdeh salî bûm qe min nizanû em xwe re wele em her sê ji em xwe re hev re hîm bûn xasiya min ê zaf e baş û Ta me xasiya me axraba min ê. Wele. Axraba bavê min ê. Em hev re baş û rind û xasiya min jî mî me kir ana ji tesmîlî bikiriye çi yê. Nika kewanîtî te re ma. Lê belê dibêjin ku ew zarê ku jintiya nav hev de mezin dibe mesela Ew zarana diya xwe pirtir ji napê hez dikin. Erî, mesa zarê tiyê xwe hez dikir, me ema savlê wê çaxê enerjî tune û tişte tune. Me savlê dikirin, mesa serê an dişuştin. Ana ji mezin bûne wele sav min ne û bînan dernay. Wele. Erî wele. Erî wele. Wele simegê çima xwe derbas bû çi. Te re qewet be, naskirina te ez pir kêfxweş bûm, mala te ava. Ser çava ser sera tinê. Merhaba ji te re navê te xêr. Merhaba abla navê min Hemze. Kekê Hemze me dûr ve dît tu balya bar dikî. Gelo navê karê te îro çi ye? Welle navê karê min em çi bikin? Em balya dikişînin, em dêwêr dinêrin, em em wisa gundanê çi bikin? Çend salî yî gelo? Welle 30 salî me. 30 salî. Lê îsal xweza rind û zêvî rind û. Îsal bolixayî û Xwedê bereketê bide. Îsal jînekî gundî şa bû. Dergane gorî par jî par jî qitlaxayî û milet mehf bû. Me gi Diyarbekirê, Urfayê me naqliye kir ka giha. Ha îsal riyê milet keniya Xwedê riyê Xwedayê. Par ew Diyarbekirê, Amedê wan dere ka dihatiye masa nav da kûsî dihatin, kaplumba. Wana dihatin lê erdê me wan va ne yek e. Nika em dewarê me jî boy Xwedê wê alfê wana nedixwar. Yanî de tune û mecbûrî da wele ema çi derketa xalî jî derketa dixwar toz û. Lê Amedlî çi dojin zanî? Dojin boy Serhedê me ka xwe îsal nerfotiye veşartiye em zanin salke dinê yê dîsa me bistînin. Yaw îsal em lê nastînin da salke dî jî Xwedê zanoyê. Gi boyna me veşartine zanî. Wele wele veşêrin jî veneşêrin jî îsal hew a da salke dî jî ewano jî nizanin em jî nizanin da baxlî Xwedê ye baxlî erdê ye. Belkî mesajek ji orda hildane vedişêrin. Wele ez çi bêjim ez pek zaten ev nakim de yaw asinde. Bêjim bira xwezayê me bê têra me bike bi çav bike. Wele bê jî em dikirin neyê jî em dikirin ya min xwe erdê min gunda tune. Tek takara erdê min tune. Dönime erdê min. Çima ka bavê te te re qet zevî nehiştin? Wele hiştûn hiştûn me tek zevîk xwe re hilda ew jî me pê qawe çêkir. Me ew ê dinê gidanê apê xwe yanî bavê min apê min va sira hev qetiyan a erê me gidanê apê xwe a wekî dinê jî me reşberî nedikir. Me hiştû a gunda teze eva çend sal in me hene dewar mewar kiriye mecbûr diha a. Eva baliyayê ûlafê ye çi ye? E fîk ûlaf e ew. He fîk ûlaf tev ev dî ye. Herî fîk ûlaf tev ev dî ye kurî gan. Lê ew baliyana çendan e yek çendan e? Eva me yek seniye 65 milyon a. Yek 65. Eva rokê têra çend dewara dike? Welle rokê têra çar hewa tu bidî ancak pênc hewa yê pênc dewara bike. Yani rokê na danekî. Yani suezuka sira suezuka radû viya dikî ber pênc hewa. Derdixî av didî careke dinê viya dî pênc hewa du du. Esir careke di didî sisê. Yani tu bidî çar hewê te royê hene pênc dewara. Yani pênc dewar royê çar baliya dixwe. Çar baliyê te jî 65 30 260 milyon. Mesref zêde ye ha pênc dewar. Milyon. Tabii hela eva jî baliya qene dîsa yêm kayê va ew tir e erzantir e. Yani tu tu jî pênc dewar heta baharê dewarekî dixwin. Dimîne çar dewar ne? Rehet dixwin hela zêde. Zêde wella hînkim rehet dixwe. Walla yani mecbûr a gunda ji xwayî nekî nawe. Lê ez dinêrim tu cîvanî vî gundî ev gundekî giran e. Dema ku şixulê te xelas bû gelo tu heval hogirê xwe ve têyî arekî hûn têne navbera ew çi dikin? Em em o me xwe daye ser qaw. Ema îş xelas dikin direvne qawê hetanî wedê dêwêr careke dinê em qawê dane wedê dêwêr tê em tênê dikevne nav dêwêr careke direvne qawê. Yani ortama gundê me yani qawe wele ne baş e yalnız a yaw de nawe jî a gava tu du cara îş çûyî malekê sohbet muhabbet tiştê berî nemanê. Tu gava çûyî dedî qodî derdikeve. Yani tiştê ha da asa nemane mêrî xwe de qawê yani diçî dikana jî xeber dî dê dedî qodiyê milet dikin. Dê behsa gundî dikin yani êsa biye kes newêre tiştekî bike. Ay milet hema îş gücê xelas kir çeqa wele wedê careke dinê tê nanê xwe dixwe dewarê xwe dinya re ceka direve ser keve qawê. Heta anî dereng û ez xwe jî wekî dinê jî mal da jî nav zar ma ra da meriv nikare hetanî. Çend zarokê te hene? Wele çar zarokê me hene. Rahmet miriyê. Yê mezin çend salî yê piçûk çend salî? Wele yê mezinî 13 salî ye ya piçûkê 3 salî ye. Herî wele. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm mala te ava. Xwedê ji te razî em ser çava hatine ser sera hatine. Merhaba ji te re navê te xêr? Sibel e. Sibel, me dûrvetî tu dest pê kiriye te karek dikî, tu çi dikî? Ez ê sergîna bar dikim. Bi xwe re kerma dum. Dê kî derê ev bacarka te çi maliyê vira? Min xwe re pê mala xwe re kerma dum. He, te pere va stendiye vira çi? Erê para va min stendiye. He, ber ku kermê te tune û? Tune û nezatim min bira isten. Lê emana tu dibî Swêda dişewitî tendûrê çê dikî çi dikî? Hem tendûrê de jî em dişewitînin em sowê de jî dişewitînin. Her tiştê de pê qullanmiş dikin. Tê çenda stendin? Bacarkek tê çenda? Bacarkekî tê çorsidî, pênsidî, şesidî. Lê erzan e dîsa komirê erzantir e ne wisa? Wele komir jî erzantir e. Sibel tu çend sal e vî gundî dayî? Ama 36 sene var. 36 sal e. Tu şî 36 sala de tu kurmancî rind te hîn bîya ha? Hîn bûme ama disa jî qasî wan nikarim xeber dim ama hîn bûme. Ama vî gundî zaf xwe lê xiz dikim. Hatiya şehîr ra bêjin gund ez bêjim gund. Mervî wan, da evî wan, însanî wan, cînartî wan bambaşka ye diyecek tune. Ez zaf vî gundî xiz dikim. 36 sal in hatime hele ter vî gundî nebûme. Te qisira ku tu 36 sala pêşiyê tu hatî vî te qe kurmancî kurdî nizanû? Min nizanû. Ez xasiya xwe ra xasiya min rehma Xwedê çi be rehma Xwedê ez sura îlk hatim xasiya min min ra tişta bigota min dor dor berê xwe dizbirî. Min digot gelo min ra çi dixwaze? Îja îbarî merê min dihat min digot min ra lîstekî çêke ez ê sweyzika wan ana gorî wî ya bixwînim sa ez ê pê anlaşmiş bim. Em wisa anlaşmiş bûne. Ama çok şükür hamdolsun nika gişkî zanim. Gişkî zanî. Erê. Lê ku tu diçî ber ve ma bavê xwe tu qe ber te. Şaş matel dimînin. Ez sira wan re xeber didim diyo tu çi dê ji me re? Ez êm ez kirmancî xeber didim. Ew jî xiz dikin. Dê em vî dilî zaf xiz dikin ama em nikarin nizanin tu çi dê jî. Wele gerçekten zaf rind e. Cînartî jî rind e ne? Ba cînartî vî gundê me yanî pêştir ez erê gundê me din jî hene boy xwedê ew jî ev in ama vî gundî re diyecek tune. Mesela nîvantî olarak olsun, evtî olarak olsun însan merve yanî însan sever in zaf ev in. Ez zaf lê xiz dikim. Lê zarokê te jî kurdî zanin? Erê gişkî zanin. Me erê gişkî zanin. Nika vî gundî de sê qîza min e merkirine. A çok şükür zaf vî gundî xiz dikim jê rind in jê yanî çok sevdîm bir şey. Gerçekten. Lê tu kulama jî guhdar dikî, kulam jî pala te dikişînin, xoşa te diçin. Ez zaf diçin. Hele ki onê dan dengbêj dojin. Ez zaf diçine xoşa min. Tu fehm dikî dengbêj ku doje çi dojin? Fam dikim da çok şükür gişkî fam dikim. Çîroka wê jî zanî ne? Gişkî gişkî. Gî Memî Zînî wana gişkî lî dinlemiş dikim zaf diçine xoşa min gerçekten yanî. Çok sevdiğim bir şeyler. Gerçekten. Yanî nika min ra bêjin gerçekten yanî min ra bêjin tu dibêjî ilk gundê xwe xiz dikî şehira xiz dikî mesela memleketê xiz dikî ez dibêjim ez vî derî xiz dikim. Gerçekten yanî. Erî wele gerçekten yanî. Tiştekî baş e. Ew ê ser erebê zarokê te ne gelo? Erî zarokê min e. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Ya te jî ser çawa ser serrast. Belê temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro gundê Nexşana navça Dîgorê girêdayê bajarê Qersê vir de qediya. Heta pêşberîke dinê bimînin xeyr û xaşiyê de xatirê we.